Belê temaşevan hêja her berdewamiya vê mijarê em ê niha biçin bajarê Qamişlo, Can Qamişloyê tevlî me be çalakvan derbarê vê yekê. Can dema te baş çi zanyarî hene derbarê girtina ciwanan ji aliyê asayîşa YPG'ê li bajarê Qamişloyê bi ser partiya PYD'ê ve? Çi zanyarî hene gelo ciwan li bajarê Qamişloyê tên girtin? Qamişlo ket rewşek xebarta saet dozdehê nîro saet dozdehê nîro xelk xelk ketin rewşekê de ketin asayîşên li dewara li navendên sereke di bajêr de dewriyê xwe derketin û ewnekê dest girtina ciwana kirin. Ciwan ê temenê wanekê 18 sal û banî de hetanî sihî ew girtin û ew dikirin seyara de û ew ew dibirin ew dikirin dibistana de ew dikirin bargehê xwe de û paşî ew nekê dibirin tabûrê xwe. Rastî Qamişlo ev der dest pê ket rêbendê pêşiya bajar wiha bûn, rêbenda Rojava li rêbenda Ne'metiyê li rêbenda Hilêliyê li Amûdê wisa li Girkêlekê wisa li Dêrikê wisa li hemû bajarê Kurdî Til Temir, Terbestiyê, Tirbestiyê, Serêkaniyê, Heta nîv Hesekê ew ketin Salihiyê, Ezîziyê, gundê Miftî, Dikan, Xor, Pênc hemû girtin bi tevahî têk got ket nav lepê wan ekê. Yanî can can yanî çawa digirin? Eger em bêjin bi şêweyekî tund ew tên girtin, neçarî tên girtin û wa dibin ji bo baregehên xwe bo perwerdekirinê. Girtina we bi çi şêwe ye? Girtina wan ekê ew nekê li rêbenda ne çi xortê derware diçê, çi xortê seyara de taksiya sekinênin, servîsa disekinînin, li hewiyê wan ekê dimêzênin, li nasnameyê wan dimêzênin ku temenê wan ekê di orta 18 û heta sihî de bin wan ekê derdixin dibin nasnama yaseya leşkerî ya neçar. Bi vî rengî bû xort dikirin û ew nekê dikirin toksa de wek min gotiye ew dibirin dibistana ew dibirin bargehê xwe. Zanyarî li gel we hene? Xwediyên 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 van kêza xwediyên va xorta li dûv zaroyê xwe çûn berê xwe dane dibistana û ew nakê dikarê bêje wek nîv xwepêşindanekî li devê wan bargeha çêdibûn lê asayîşên PYD'ê dikarîbûn guleyan bi ser wanekê de bavêjin û wanekê dûr bixin û geleka dawa zaroyê xwe dikirin lê nedidane wanekê. Yanî PYD PYD ew kesên ew kesên derketî xwenîşandanê ji bo berdana zarokên xwe. PYD çi ji war digot? Sedema girtina van van kesan. Yanî ê çi ji van kesan bikin? Wê wa bibin aniyê şer ku şer bike ji bo çi ye? Yan wê demekî perwerdê bike car dî wê vegerin malê xwe? Ew heta niha ti zanyariyê wilo taybet û û rast rast yanî di nav lepê medenî nin wê çi bikin ji wanekê lê tenê di bin nasnama leşkeriya neçar de ew nakê divê xortê we di di bin silê qanûnî de ne wek gotê gotin ew nakê wê we bibin leşkeriya neçar. Gelek xelk rastî îro ê go zarokê xwe dûr xistin ê go çûn dûv zarokê xwe. Jin îro min dîtin gelek pîrek digirîn ser zarokê xwe yanî rewşek îro Qamişlo bajarê Kurdî ket rewşek arta di dema ku berê miletê Kurd bi tevahî li Rojava li gotûbêjin ku roja duşembê li li Kurdistana Iraqê çê bibe di navbera Encûmena Kurdî de û Partiya PYD ji bona xatirê ku karibin çarenûsekê bikin ji bêna ji Rojava re û ji miletê Kurd Rojava bi tevahî ku karibin îro komîteke leşkerî çêbibe ji bona xatirê ku Kurd bi hemû awayên siyasî bi hemû nerînên siyasî bikevine di bin sehafê komîtê de û karibin miletê Kurd hemû bi hevdû re rajine sîlah Belê. Can zanyarî zanyarî li gel te hene, zanyarî li gel we hene derbarê hêjmara ew kesên hatîn girtin li Qamişlo heger em li ser rawestin. Li Qamişlo gelek hene, gelek nav ji me hatin hene ji wanekê yanî bijîşk in hene ji wanekê xwendekarê zanîngeha ne gelek ji wanekê xwediyê dikana ne îro em gelek dîtin yanî gotin em girtin û em berdan gelek hebûn heta niha yanî ez dikarim Ez nikarim nava bêjim lê ez gelek hebûn yanî heta niha di nav lepê wanekê de ne û nêzîk in hinek ji wanekê merivê yekî ne hinek ji wanekê cîranê yekî ne dostê yekî ne hevalê yekî ne. Îro beriya nîv saetê piştî ku ev rewş çêbû rojnamevanekî malpera Yekîtî Mîdya navê xwe Bawer ewnekî nîv saetê birin cem xwe wek tehqîqekê pê re kirin paşî ewnekê berda. Belê. Gelek spas bo Can Qamşo, çalakvan li bajarê Qamşo tu me re bû. Gelek spasiya zanyariyên te dikin. Gelek spas.